Kuntaraçiyay Nemrûdê da bi ser navçeya Tetwana Bitlisê ve gundê Şahmîran ev der. Îro îniye. Şeniyên Şahmîranê piştî ku karûbarên xwe yên rojane xilas kirin, îca ji bo nimêja înê hêdî hêdî di baxçeyê mizgeftê de kom dibin. Lê ev îbadetxaneya ku têda mêj bikin di esrê xwe da dêrek Mesîhiyan e û navê wî jî Aya Sofya ye. Li gor Wezareta Çend û Turîzmê ya Tirkiyeyê ev dêre bi navê Aya Sofya 500 sal piştî ji dayîkbûna Hezreti İsa hatiye lêkirin. Wate ev dêr zêdetirî 1520 salin ku her têda îbadet hatiye kirin. Lê sala 1930 da gundiyên Şahmîranê ev derzivirandine mizgeftê û vaya zêdetirî 90 salin jî weke mizgeft tê bikaranîn. نهال ناوی گنده ما شحمیرانه زمان ارمنیا دا حتی نها ارمنیه که جبر چونه ل ارمنستان جی ناوی گنده خواه شحمیران دانینه گنده کی دیروکیه گنده کی زمان کبنه کبناره جه وقت ارمنیا دا جی شاهلقا ارمنیا جی لب گنده مبیه یعنی مجباب کوالی خواه دا ساکریه فتن دا جامعه نهال لور اینی جی باشقه چاند خرابونه نهال تب خرابو نه کلی دفینجیان تب خراب کرده بود آرتی دی آب پیدا باتا دی خراب یا دی مشغولات جامعه کی چه کرا نه دی حب جامعه تازه جی ام چکن و کی بی جامعهش مرا مقبول نینه Mizgefta kujdêrî hatiye zivirandin di sala 2015 da jî ji aliyê Wezareta Çend û Turîzmê ve hatiye restore kirin. Di restorasyonê de jî waftîzxane û xaçên li çar aliyên mizgeftê û cihên ku lê finta hatin vêxistin jî bi awayek orijinal hatine parastin û gundî jî li ber sembol û nîşaneyên Xristiyaniyê îbadetên xwe yên İslamî pêk dînin. Buna ku eserî hanîkê xirab nebî me jî dew sembolê hêştiye me xirab nekiriye buna eskî eser ku bimîne yani. Ku însan bê lê birîne yani pîşiya xwe zanî ka pîşî çankî biye yani alem pîşî da alem hebiye yani dînî Xristiyanan hebiye îdî ji buna qasî me jî îdî xirab nekir yani. Xirab nekir yani şekleke ser ew kiye zav zêde yani etkin hake tarih yani eski eser yani İslamiyet'te de şiursa zav etkin hake. İslamiyet önemli ev ku kalbi merif halis lillah be yani kalbini halis lillah be her tiş kavud be yani. Şeniyên temenmezin yê gundê Şamranê jî behsa dehan sal berê yên helê vê îbadetxaneyê dikin û dibêjin. وقتی افهم عقل خوابون جامی نبود ملت اشخارا دیات خسایه کات خسانه پشتی کوچونه ایجا ام واتنه لا والله هر مالتون خینیون دیوارتون کتاو بیهنه Kilise kısmına cami. Çımacı gutuna tişte ta vakit ko değerlenmiş ve jibuna meci jibuna insana jiginde. Kitabeyek orijinal ya vê îbadetxaneyek kevnar nîne û bi stayla mîmariya xwe ev der weke miniatura Aya Sofya mezin ya Stenbolê tê dîtin. Li giştî Tirkiye û Bakur neh derên bi navê Aya Sofya hene. Didil İstanbul, Edirne, Kırklareli, Trabzon, Zonguldak, Gümüşhane, İznik û miniatura Aya Sofya yek ji wan jî di Kuntaraçiyayê Nemrûdê da li gundê Şahmîrana bi ser Tetwana Bitlisê vaye. Abdülselam Akıncı Rudaw, gundê Şahmîran Tetwan.